Meşa me ji berê sê tebaxa 2014 em jî nêzî salvegera dehemîn ya fermanê em bûne. Îro me meşa me dest meşekê kiriye a ciwana ji lofa binî me dest pê kiriye heta nekî dev şehîdlekê em ê wisa dewam bikin. Em ê şem'a li ser şehîda me bîxin. Em jî weka ciwan em bejna xwe bi hurmetî li ber wan şehîda de tewînin. Ew şehîdê heka bejna xwe û ruhê xwe li ber axa Şingal de dayîn de biparêzin. Bangawaziya me ji her ciwanekî ser axa Şingal heye û ne tenê axa Şingal jî yanî li kê dirê jî jiyan bike li van şehîda xwedî derkeve û yanî li axa Şingal xwedî derkeve. Bijî berxwedana gerîla! Kî rêber a? Şoreşger a? Kurdperwer a? Ev meş ji ber salvegera me fermanê jî nêzîk bûye. Wek Yekîtiya Jinê Ciwanê îro me meş derxistiye ji Lofa Binî heta Şehîdlikê û Şehîdlikê jî em ê mûnkayê xin ji ber şehîd e. Ew şehîd jî li ber vê axê de hatine şehîdkirin. Yanî weke pêşmerge parastina vê dikir pêşmerge revî lê ev ê li vê derê şehîd ketîn wan bi Şingal parêz, gerîla Şingal parêz. Ê ev der parastî gerîla bûn şervanê Apo bûn û ê zarokê vê axê bûn, vê civakê bûn. Bangawaziya me ew e her ciwanekê êzidî bê xwe rêxistin bike, bê Şingala xwe biparêze ji fermana. Di serî de em jî di şexsê Şehîd Berxwedan û Şehîd Dilgeş de tevahî şehîdên fermanê, tevahî şehîdên ku canê xwe li ser vê axa pîroz rijandîn bi rêzdarî bi hurmet bi bîr tînin û beşna xwe li beramberî bîranîna wan de ditewînin. Nehemîn salvegera qirkirin û komkujiya ku bi serê miletê me yê Êzidî de hatî de, li vê derê em dibêjin, rast e belkî neh sal li ser fermanê re derbas bûn, lê hima heta niha weke civaka Êzidî, weke miletê Êzidî em hîna jî êşa wê dikişînin, hîna jî birînên me yên wî demî nehatine dermankirin. Dayikên me, xwişkên me, birayên me, bavên me li destê çeteyên DAIŞ'ê de ne û di bazaran de kirîn û firohtin li ser wan tê de kirin. Heta niha jî qîrîna wan dayikên me, xwişkên me li guhê me de ye. Li ser vî esasî em dibêjin, bila dijminê civaka me ya Êzidî baş bizanibê. Wê tu carî nikaribin civaka Êzidî tune bikin, bi saya qehreman û mêrxasên weke Şehîd Zerdeşt, Şehîd Pîr Çeko, Şehîd Mam Seîd, Şehîd Mam Zekî û bi dehan, bi sedan hevalên wekî wan canê xwe li oxira rêya ku vî miletî vê civakê biparêzin, vê axa pîroz biparêzin canê xwe dan. Weke ciwanên Êzidî em li vê derê ne. Em ê civaka xwe heta dawiyê biparêzin. Em ê xwedî li xwîna şehîdê xwe, li keda şehîdê xwe derbikevin û wê ji îro pê de jî ev çiya serî li hemberî dijminan netewîne. Ji ber zarokên wan ên ku canê xwe feda bikin hene, zarokên ku jê re bibin kelemek ji çavê dijmin re hene. Bila taybetî jî mala Berzanî qede pê bizanibê û tu carî ew ne dîsa Şingalê bi rê ve nabin. Ji ber ku îro hêzên wan ên parastinê, hêzên ku canê xwe ji bo vê axê dikene qurban û ev neh sal in vê civakê ruxmî hemû êrîşa, ruxmî hemû êşê, hemî komkujiyê ku bêne ser vê civakê de, vê civakê diparêzin. Îro sazî û dezgehên me hatine avakirin. Îro rêxistinbûyîna me çêbûye. Îro me wek ciwanên Êzdî ev neh sal in her êrîşekî ku bê ser Şingalê, her planekî ku li ser Şingalê bête kirin, em jê re dibene bersiv û em ê bibin bersiv jî. Vê axa ku her bostekî ji wê xwîna şehîdekî me li ser heye, canê şehîdekî me ji li ser wê axê hatiye dayîn, xwîna wan hatiye rijandin, Ew ê careka de ew însanên îxanetkar, ew însanê ku ev civak teslîmî DAIŞ'ê kirîn, ew ê lingê wan derbasî Şingalê nebê û ew ê Şingal xwe bi xwe bi rê ve bibê û ew ê Şingal li ser fikrê Rêbertî wê bibê Şingalekî azad û em li vê derê jî dibêjin em tu carî keda wan hevalên şehîd, keda gerîlayên HPG û YJA Starê li ji bîr nakin û em ê heta dawî li keda wan xwedî derbikevin. Bila dîsa jî dijminê me baş bizanibê, Şingal ne wekî Şingalega beriya 2014 ye, êdî Şingal xwedî rêxistin e, xwedî xwedî pêşengên qehreman e, xwedî şehîd e. Û em li vê derê dîsa jî berxwedaniya gerîlayên HPG'ê yê ja Starê ye ku niha li çiyayên Kurdistanê tête kirin, em silav dikin û em ji vê derê hetanekî bi çiyayên azad berxwedaniya wan pîroz dikin ji ber ku rastî jî ew xwedî li me derketin em jî xwedî li wan derbikevin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo. Ji singala şewitî zarok dibêjin yadê a kanê a min e rûmet û namusa min e merqed û mezargehê me li ber min ya diçe ez ê ji laşa tije bibe û singalê bi ser zarokê xwe ve bibûne ji pê ve ye ji pê ve ye.